Ji ber hebûna şera û nakokî û qeyrana û dîsan awarebûna xelkê rêjeya tûşbûnê bi nexweşiyên derûnî zêde bûa û ji ber ku rêjeya hera zor a aware sinûrê parêzgeha Duhoke û gelek tûşbûyên nexweşiyên derûnî di nav de hene. Lewra Rêxirawa Saxlemiya Cîhanî xoleka çend rojî ya çareseriya nexweşiyên derûnî li Duhok vekir ku çendîn nojdarên li nava kampa tê de pişikdar bûn. Nû piştî ev nexweşiya bi serê her bi serê miletî hatî û zor bin dê çar dê nexweşên derûn zêde bin. Piştî vê xolê harîkarî gelek kir ku em destnîşan kein hindek ew nexweşin derûnî pitir ku ji berî vê gavê çunku nexweşiya derûnî nexweşiyeka ku ne wek çareseriyeka hema ya sanahî ye an ku dê projekê ête çareserkirin belku dê pêdivî Rîniştina ye digel nexweşî û digel nojdarî û pêdivî çareseriyeka cuda ye ne wek her nexweşekê dî. Teb'en saxlemiya derûnî û babeteke here giring e, bi taybetî jî demê qeyrana de û em Kurd jî di mêjûyê de gelek tûşî nehamete û nexweşiya bûyne, bîte sebeb hindî ku gelek ji me jî pêwîst bin ku piştevaniya derûnî bo hebît. Merc nîne em hemî nesax bîn, bes belku me hemiya pêtiviya hey, me bi sporê derûnî zêde hebin, bişîn ser derêka rast. Ya dirust li gel me bike neve. So happy. I'm so happy that this is this is part of my dreams. Her wisa nûnerê Rêxirawa Saxlemiya Cîhanî jî dibêjet ev rêjeya zora nexweşiya ji şiyanên saxlemiya dihok pitir in, lewra pitir pêdivî bi harîkariyê ne. نحن نعلم تماما انه برغم كل اللي انا قلته ده انه عدد الناس المؤهلين او الاطباء المؤهلين للعمل في مجال الطب النفسي في دهوك Em zanîn hebûna nojdarên derûnî li Duhok û herêmê û Iraqê giştî nikarin li heber ve nexweşiya çareseriyê bikin. Ji ber ku nexweş gelek in. Kadirê pêdivî jî kêm e. Lewra ev devere pêdivî bi harîkarî ye ji laya çareseriya derûnî ve. Ji jî gotine ku bitir 630,000 aware û penaberan sinûrê parêzgeha Duhok hene. Û ji ber wan kawdanên tê de dijiyan û rewşa niha xirab û ji ber ku hejmarek ji destê tîroristên DAIŞ rizgar bûyne, lewra ji her tiştekê bitir pêdivî bi çareseriya derûnî ne. Şirwan Xidir Kursat News, Duhok.